Berra min. Olam kerem. Îca em her do wî yextîmî xwe yê dikin. Îca hesabê li ber te. Me girtin a ber pişta min e. Xwedê. Min gota zarokê wî min got dakê hûn ê berê xwe bine welatê xerîba. Navê delalê dilê xwe li qerca guştîlka xwe kir. La ti cara hûn bavê xwe û birakê xwe li bîra me bikin. Bira em hemû li me war hatin. Em hemû kirine teremfêla em birine Sîbayê. Te fêm kir? Em du roja du şêva li Sîbayê man. Îvara sisiyê saet 10 teyare çû hat û çû hat û çû hat got lewê me remî kin. Gelek zilam in em bar kirin. Xwedê em bar kirin Rebbil Alemîn saet dehî şêvê em birine Telehfer. Em wisa tît, birçît, betilî, çilê havîne em hema ji xwe em nemirin. Xwedê temam nekir ji xwe em nemirin. Rebbil Alemîn di roja û di şêva min Telehfer man zad û zewad û av a a ber tankê di ber rojê netî û şûşîkên min xeter zaroka tanî min devê xwe werida zad û zewad û xwarin û vexwarin me nedî nem tî bûn nem birçî bûn nem me zanî tî bûn û birçî bûn û çilo ne. Ji tirs û ji tirs û hêvên mala hatiya. Wî Xwedêyî ew roja û ev roja ev şeş sala ez ji êxsîriyê hatîme evê Xwedê cefafi li ba min çêbû û Xwedê hala nefsî li ba min çêbû û Xwedê pişta san ketim ha Xwedê sebê sêrî dixwim ev du sala. Oh! Sisên me xûd in kurê kurê min. Neviyê te. Ah û kurekî kurê kurekî kurê min hemrê wî 22 sal bûn û xêr wî kurê min nebû li darê dinyayê xelef. Xêr wî nebû. Te yek kur hebû. Yek bû. Tenê. Yekî bi tenê bû. Yek li înfîcara Tilhizê çûye teremfêla wî diemî. Ev bi tenê mabû destê min de. Xelafa min li Xwedê. Û Xwedê ew ew çar kurê di xwe vay mexfû da. Arî bi Xwedê Xelef û Misban û Zêdan û Qehtan û Ferhan. Xwedê her pêncin mexfû in. Heça dilê wan bal de çûba keçik ba ciwanik ba dibirin. Kurkê 10 salî birin. Heta keçikê 10 salî birin. Te fêm kir? Çi wan dikirin? Ji xwe re birin. Birine Sûriyeyê, birine derûbera, ji xwe re gêran. Yekê şixulê wan jî hava kirine xidamê xwe. Mêr ji xwe re kirine derê hema xwe rehma li bavê te. Rebbil Alemîn heke ne ji pepekê be nuha sê pa sê pa nuha vegeriya. Ji ber zarwê xwe newîrin. Erê bi Xwedê yekê ji Xwedê mêstir nîn. Dibêjin ev hemû bi serê me hatiya. Vêca em çin ew jî vanên mayî ji me bidizin ew jî çin hewa vêca tiştek namîne. Xwedê Xwedê bira wiha ye. Xwedê kesê min wiha ye. Tirsa tirsa roha. Te delalê dilê xwe winda kirin, te xalê xwe winda kirin. Ey mala daka we şewitiyê. Agir xwînê bavê we ketiya. Şewitê heta selît û rewaga. Kesek nîne bi agirê xwînê bavê we vemirîna. Ay bi Xwedê hinek tîşan bi rê ve hinek diketin hinek dimirin zarokê xwe tavîtin. Zarokê ber milê xwe ber şîrê xwe tavîtin iştî hînan mirin ma zarokekî me wext iştî hînan miriba. Ez çûm li ba çend mala geriya min çi xika vanî kira ger wawiyan wî dayî mirê. Ez di sê ba di sê ka geriya min got ka bes derîkekî avê em bidine zarokê xwe yê bûka min bû. Di sê roja min meşiyan. Em dî min meşiyan me cana bîhna xwe derdanî. Min rûniştên şêvê cana min saetekê dua nivistin û hara min meşiyan. Heta min nehana ser xeta Sûrî lê hemê min meşiya biştin hana ser xeta Sûrî. Terim pêlê bi me ve hatin gotin mê we hilgirin binê we divê mê we bina kur. Ewî got em got kurê me. Zarwa wan xelas ka û herine malê. Hewiyê xwe, defterê xwe, tiştê xwe yê muhim xelas kin, tiştê hûn karibin hindek nan û avî bo xwe bibin û xwe xelas kin. Em çon me da rê, siyare nebû. Em meşiyan me hemû dane ber xwe. Me hemû dane ber xwe em çon. Em hane serê çayî qutreka avê nema. Qutrek nema. Na nîne, za nîne, Xwedê rêber bû. Bes çê ehem jî dilê bi şer e. Mêr cwamêra gotiye heka hate te kur bel xwe biha derba. Wextê li te qewimî lazim e tu rabe ser xwe îlacekê bikî. Wextê em hane serê çayî babê viyê ha engêv nebû ne zewicî û babê vî û du birazên min dî me şandine kersê avê. Mesafa çendê ye? Di saeta çin di dua dizivirin. Min got ev vê ev nagihine wêrî. Ev dê mirin. Hûn herin hûn xortin. Herin têr ava xwin û van dibiya sê çar dibiya tijî kin û werin xwedê qedîne bû. Wele çon em roj min siya darê heta hatin. Wextê hatin avanîn me vexwar em mirtah bûn. Te got va me têr xwarin xwariya, xulqê me xweş bû, xwedê rêberî kir. Me xwe berda kersê. Em hane kersê li wêrê xwarine zava, goşt û girar zava, ava zava, her cilkê ma tibî wek evan û spî bûn û ha reş bûbûn. Ji bo sexê gemarê sê çar roja em li Qendîlê mabûn, hetanekî nûm hatin ser çiyayê ketin, em behdîlîn. Piştî em hane wê derê em mirtah bûn, av hebû, Camêra xwarin hebû, hindek mal li ser reza bûn ew xelkê titûnê wan li wêrê bûn. Her gazî dikirin got werin heçê nan. Her dua çara naneke danî. Baş bû, gelekî baş bû. Di hata me Şingalê gelekê xweş e. Em em yanî em bê tirs em li Şingalê min dieyşîn berî niha. Ê wekê gotî em mirovê de bûn, em miletê ye bûn, nêvêk de bûn yanî ji me te meselen ê xweşî bûn, nexweşî bûn me derbas dikir. Bi belengazî me derbas dikir. Berî hingê jî me zanî ke DAIŞ hatiye, gotin ku hizbeke îslamî ye negotin bi navê DAIŞ e. Gotin ku ya li Mûsilê dayî. Û cêş yanî ji me te meselen bavê min xwe li cêş bû, hingî ew jî revîn û hatin betal kirin. Me zanî ke xeterî ser Şingalê heye. Me hereziya xwe dikir berî hingê bi isbuekê. Yanî me dora satirê Şingalê xirek me me hereziya xwe dikir hemûa jî û ba'dî wêkê ez bêjim heta dilê me yê bi tirs bû û dilê me neyê bi tirs bû. Piştî ke li me ke hatîne Şingalê û Şingalê dayî bi xwe min gelek jî ji me de meselen xelkê Şingal xirekî nivistî bû bes ê di ber satirê nedî. Çê alema terempêl çê ya bê terempêl wisa alem peya çû Berû û çay, berû heyalê. Berû heyalê sikênî. Hinek bi terempêlê xwe çûn, hineka çûn aîletê xwe dibirin berî hingê dihatin cînarê xwe xelas dikirin, mirovê xwe xelas dikirin, xelkê xwe xelas dikir. Dibirine wê derê terempêlê xwe sekinandin li çayê de. Hinek mehekê li çayê de man, hinek isbuekî man, hinek deh roja man, hinek rojekê.